Hevrê Neja heva çendeke ku Tirkiye behsa vê yekê dike dibêje dê alîkariya serbazî piştgiriya serbazî bide bi hikûmeta Sûriyê ji bo ku bikaribe ji aliyê leşkerî ve xwe bihêz bike. Bi taybetî ev yek piştî êrişa grûbên ser bi hikûmeta Sûriyê bo ser devera Durzînişîn ya parêzgeha Swêdayê derket. Herî dawiyê jî civîna civînek di asta bilind de bi taybetî ya wezîrên derve ya Sûriye û Tirkiye li Enqerê hebû. Her dîsa jî piştgirî li ser vê yekê hate kirin. Em ê jinekî ser van vê mijarê bisekirin birêz Profesor Doktor Mesûd Yen pisporê siyaseta Tirkiye ji Stenbolê germe ye. Doktor dema baş Tirkiye got wê piştgiriya serbazî bide bi hikûmeta Sûriyê. Ev piştgirî bi çi awayekî dibe û ji bo çi ye? Desteğin öncelikle e, Süveyda'ya ya da Alevilere Ev piştevî piştevanî ji em dizanin ku ne ji bo li Swêdayê yan jî li hemberê nerazî neraziyên li dijî hikûmetê ye. Ew nerazîbûna ku navbera Tirkiye û Îsraîlê heye wê zêdetir bike. Ez piştrast im ku Tirkiye dê vê warî de hişyar be ev piştevaniya ku tê dayîn. Ev piştevanî Bi armanca bihêzkirina hikûmetê li dijî HSD'ê wisa tê pêşbînîkirin. Ev piştevanî jî zêdetir wê li çarçoveya perwerde û yan jî dabînkirina hinek çekên sivik e. Ji ber ku ji vê zêdetir wê rê li ber nerazîbûna Îsraîlê û ji wê jî girîngtir wê bibe sedema nerazîbûna Amerîka û Fransayê. Niha di vê rewşê de Tirkiye bi şêwazekê tişta ku bi rêka dîplomasiyê nekariye bi dest xwe bixe dixwaze bi rêka tundûtîjiyê yan jî bi gefa tundûtîjiyê dixwaze bi dest xwe bixe. Ji SDG'ê re dibêjît ku eger ku hûn daxwaziyên me cîbicî nekin em ê piştevanî li rejîma Sûriyê bikin û wê hêza wan ya çekdarî jî li dijî we zêdetir bikin. Lewra bi awayekî wisa xuya dike ku dîplomasî çûye qadeke din. Tirkiye hebûna xwe bi taybetî heta niha jî hebûnekê hejmûna Tirkiyê li Sûriyê gelekî zêde ye lê bi vê alîkariya serbazî li gorî pîverên navdewletî hebûna xwe li Sûriyê de çawa dikare terîf bike? Şimdi bir kere rejim çökmeden önce Beriya ku rejîm xirab bibe, peywendiyên HTŞ û Tirkiyê peywendiyên bihêz bûn ji xwe tê dizanîn. Lewra demeke dirêj e di warê lojîstîkî û di warê çekan de jî gelek piştevanî li HTŞ'ê kiribû we di warê dabînkirina çekan de û di alîkariyên îdarî û vekirina hindek navendan de bihêz e Tirkiye li wir. Lê ew cihên ku lê bi cî jî bûye hûn jî dizanin ku Helebê jî û Şamê jî nav xwe nagire û tenê li bakurê Sûriyê û rojavayê Sûriyê hinekê pêgeha xwe bihêz kiriye anku li yek li ser çarê axa Sûriyê jî mirov nikare bibêje ku Tirkiye gelek bihêz e. Tirkiye dixwaze li hemû Sûriyê serwer bibe. Lewra ji wê ya girîngtir ew e ku li mintiqa Kurdan li Rojava dixwazît ku ew desthilata ku heye bê bandor bibe lê niha rewş zêde guncaw nîne. Ne ew piştevaniya ku Tirkiye bide rejîmê û ne jî rejîm bi xwe bi vê hêza xwe ya heyî ve nikare li temamê Sûriyê hikûmeta xwe serwer bikin û têrê nake. Lewra Tirkiye hinekê pey tişteke namumkîn de digere. Tevî ku hêza hikûmeta Sûriyê jî têrê nake û ew hêmanên wan ku hene dixwazin ku dixwazin ku bi awayekî hêsanî û Kurd û Durzî xwe radestî hikûmetê bikin. Li vir de ne hêza wan heye ewlekariyê biparêzin û ji wê jî girîngtir ew e ku bi naveroka wê rejîmê re û ew ku hêzên wê derê weke Kurd û Elewî û Durziyên wê navçeyê heye, di navbera wan de cudabûneke gelek zêde û valatiyeke mezin heye. Ew xeyala ku hikûmeta Sûriyê ji xwe re dibînê û xeyala ku Kurd û Durzî û Elewî ji xwe re dibînin, navbeyna wê gelek zêde ye. Heya ku ew mesafa ku heye neyête girtin û rejîm jî têra xwe bihêz nebe û tenê Tirkiye li bendê ye ku ev hêze ne xwe re dest bikin, ev belê ev xeyal e niha. Hinek şirovekar bi taybetî opozisyona nav Tirkiyê dibêjin, Dibe ev kar ewlekariyê nayîne bo Tirkiyê belku dibe sedem ku Tirkiye di nav krîza Sûriyê de bimîne. Hûn çiqasî gel vê nerînê ne? Yani Türkiye'nin Suriye ve Irak'ta olanlara Tirkiye nikare pişta xwe bide tiştên ku li Sûriye û Iraqê diqewimin. Lewra li wan her du welatan hikûmetên navendî weke berê kar nakin, hilweşiyane û welatiyeke otorîte û serweriyê heye. Hindek dewletên din, hêzên din hatine weke Amerîka û welatên Kendavê û Îsraîl û hêzên din ku ev tiştana çêdibin rasteqîne nîne ku mirov bibê Tirkiye pişta xwe bide van her du welatan. Lewra opozîsyon jî û desthilat jî di çarçoveya naskirina rastiya wê navçeyê û neçar e ku dest bixe nava rewşê lê li gorî vê yekê pêwîst e ku formîlekê pêş bixe li vê navçeyê kurd û tirk û ereb û durzî çawa di nava çarçoveyeke siyasî de dikarin bijîn, pêwîst e ku opozîsyon jî çarçoveyeke wiha erênî pêşkêşî Doktor niha hikûmetê bike. HTŞ, hikûmeta HTŞê hetanî niha ku ezmûna xwe ku derbas kiriye Hîç pirrengiya Sûriyê qebûl nekiriye. Li dijî Eleviyan derketiye, li dijî Durziyan derketiye. Yanî Tirkiye çawa dikare hikûmetekê wiha re alîkariya serbazî pê bide û garantî bike? Ew Tirkiye li pê karekî gelek zehmet e. Wer weke ku min got bi hêza xwe û bi hêza hikûmeta Sûriyê re nikare serweriyekê li Sûriyê dabîn bike. Lewra ku Amerîka û Îsraîl jî ê ew zehmet e lê Îsraîl li aliyê din heye. Dikare bi hinek tewîzan hinek aliyan razî bike lê ev jî gengaz nîne ji ber ku wêneyekê wiha derketiye holê ku Eger Tirkiye piştevaniya rejîm û HTŞ'ê jî bike, şerek eger li gel HSD'ê wek ya li Swêdayê çêbibe û HSD vê carê ne wek tişta ku li Efrînê kir û vê carê bi awayeke rasteqîne li ber xwe bide, wê demê di raya giştî de ev karvedanên gelek mezin li pey xwe bîne û wê wisa bike ku destê Tirkiyê zêde bihêz nebe li Sûriyê. Lewra Tirkiye di rastiyê de neçar e ku hikûmetê zextê li hikûmetê bike ku hikûmet xwe biguherîne. Doktor Mesûd, behsekî wiha heye piraniya rawêjkarên Ehmed Şer yê Tirkiyê nin û Tirkiye hejmûna ya siyasî jî eşkere ye. Çima heta niha nekariye modeleke siyasî, sîstemekî siyasî baş bi hikûmeta Şer re bo çêbike ku bikaribe hemû pêkhateyan jî nav xwe de qebûl bike? Ya rastî Tirkiye bi xwe li welatê xwe vê modelê cibicî nake heta ku li Sûriyê cîbicî bike. Rastî ku li Sûriyê dema ku mirov dîroka Ehmed Şer'î yan jî HTŞ'ê difikirê, Ew li gorî rasteqîniya Sûriyê zehmet e ku HTŞ bikare modelekê pêşkêş bike û Tirkiye jî zehmet e ku bibe çavkaniyeke îlhamê ji bo Sûriyê. Lewra bi xwe zêde demokratîk nîne ku heta bikaribe ku li Sûriyê demokrasiyeke ji wan baştir bê dabînkirin û piştevaniyê lê bike. Ji Tirkiyê demokratîktir ne navendîtir pêwîstiyek li Sûriyê pêwîst e ku hebe ji ber ku Di 15 sal bû li wir şer hebû, ev alî bawerî bi hev dû naynin û û dîroka dîrok û kiryarên HTŞ'ê jî lewaz in. Pêwîst e ku HTŞ van yekan qebûl bike. Lê HTŞ tiştek nîne ku bi tena serê xwe bikaribe bike. Pêwîst e ku HTŞ bê razîkirin ji aliyê Amerîkayê û ji aliyê Fransayê ve. Kî dikare li siyaseta Sûriyê de bi bandor be, ji aliyê welatên Kendavê be jî Pêwîst e ku HTŞ'ê razî bikin ku piralî be û hemûyan li xwe bigire. Bi raya we Tirkiye di çarçoveya piştgiriya serbaziya xwe de dê binkeyên serbaziyê nû jî li axa Sûriyê de çêbike yan na? Niha zehmet e ku tiştekî wisa bike ku dakeve ber bi başûr ve ji xwe Îsraîl rê nade vê yekê. Ji bo ku rê li Tirkiyê bigire hêza Îsraîlê jî heye. Niha li Bakurê Sûriyê jî zêde wêne guncaw nîne. Zêdetir di bin destê xwe de weke piştevaniya lojîstîkî û piştevaniya çekên sivik wê bidê. Avakirina binkeyên nû dibe ku aloziyên li wê navçeyê zêdetir bike. Niha pirsa sereke ev e ku em bersiva wê nizanin. Ew jî ew e ku. Hewlên xwe eger Tirkiye di vî warî de zêdetir bike, Amerîka û Fransa wê li hemberî vê yekê çi bikin? An ku Tirkiye ku bikaribe waqas zextê li Hesedê bike û bixe nava rêkeftinan wê Amerîka û Fransa rê bidine yan na? Eva pêwîst e bê zanîn. Dema ku mirov guhdariya Tom Barak û yên dî jî dike, wisa xuya dike ku rê nadine Tirkiyê. Her kes hinekî ser niyeta Tom Barak zaten yanî zêde ew nînin. Tom Barak xwe dibêjin li aliyê Tirkiyê digire lê Îsraîlê jî dikare razî bike? Evet, ben de biraz bunu söylemeye çalıştım. Yani Belê, min jî xwest ez vê yekê bibêjim, hindek nêrînên cuda hene. Eger ku ew bi xeta ku Tom Barak pêşkêş dike serwer bibe, wê şansê Tirkiyê zêdetir be. Lê bi qasî ku xuya dike, Tom Barak bi xwe ji aliyê welatên weke Îsraîl û Amerîkayê bi xwe ve piştevanî lê nayê kirin û her wiha Amerîk li Amerîkayê jî nerazîbûn li hemberê rola Barak hene. Lewra eger ku ew bihate qebûlkirin dibe ku destê Tirkiyê bihêz biba lê wisa ew eger niha xuya nake. Doktor pirsyareke din e niha modela Hesede, Hesede dixwaze tevlî nav artêşê bibe lê bi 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 şêwaza xwe yan jî weke hêzekê li rex nav artêşê de. Lê modela ku Tirkiye dibêje dibê na weke modela pkk bila be. Hesede ji vê yekê qebûl nake. Bi raya we ev dê bibe sedema şer û pevçûnê nû di navbera Hesedê û Tirkiyê de? Yani iki taraf bir uzlaşmaya gitmezse Her du alî eger ku rêk nekevin, belê, nizanim ku dê şer çêbibe ya na, wê ew mijar li wir bixetimîne. Bendewariya Tirkiye rasteqîne nîne ya rastî. Tirkiye ji roja yekem heya niha dibêjît ku bila HSD xwe hilweşîne û tevli artêşa Sûriyê bibe. Lê weke ku min got ev rasteqîne nîne, pêwîst e çareseriyek din jê re bê dîtin. An ku bi awayekê HSD HSD serweriya hikûmeta Sûriyê heya astekî qebûl kiriye li deriyên sinûrî, li balafirxaneyan, li xalên din qebûl kiriye. Lewra li dijî serweriya hikûmeta Sûriyê nîne. Li hêzên HTŞ'ê ku rabin werine Hesekê li wir ewlekariyê biparêzin, bi rastî eva rasteqîne nabe. Lewra yan jî hêzên Hesedê rabin bibine Şamê eva jî rasteqîne nabe. Lewra pêwîst e ku pêwîst e ku nenavendîbûnek li wir hebe û hêzên ewlekariyê ku weke hêzên polîs bê li cem Kurdan bin û bi wî awayî rêk bixin van hêzan û rê bidin vê yekê. Niha di vê qonaxê de hinekî Tirkiye ji vê yekê dûr e lê eger heye ku hevdîtin em bi hêvî ne ku ev alî li xaleke hevbeş bigihine Eger doktor her du alî li hev nekin, mebesta min Hesede û Tirkiye li hev nekin, çi bandorekê dayne ser ev pêvajoya ku dibêjin Tirkiye bê teror e yan jî pêvajoyê çi lê were? Bi rastî wê bandoreke gelek xirab li pêvajoyê bike. Ku eger li Rojava di navbera Hesedê û Tirkiyeyê de şer çêbibe ku û li wir bi rastî em benda şer û pevçûneke nêzîk nînin lê niha rewşa navdewletî ku bihêlê Tirkiye bi hêzên xwe bikeve Rojava eva gengaz nîne lê Tirkiye dikare bi rêka HTŞ'ê vê yekê bike. Ku eger şerê HTŞ'ê û HSD'ê çêbibe bêyî piştevaniya Tirkiyeyê jî ew şer çêbibe wê bandoreke gelek xirab li pêvajoya li Tirkiyeyê jî bike. Ku eger dîsa şer çêbibe û em nikarin bibêjin ku şerek bi dewê çêbibe em vê pêşbînî nakin wê hevdîtin her berdewam bin. Ev yek jî wisa dike ku Tirkiye neçar be li Rojava hinek din hestiyar û hişyar be. Niha birêveçûna vê pêvajoyê tiştekî gelek hêja ye. Belê niha Hakan bi destê Hakan Fîdan Tirkiye dixwazî hinek axaftinên hişk û req bike di derbarê Rojava de lê bar nakim ji vê pêşdetir biçe. Gelek spas bo birêz Profesor Doktor Mesûd Yen pisporê siyaseta Tirkiyeyê ji Stenbolê gel me bû. Spas dikim.